Silav gelê hevalan û bi xêr hatin bo YouTube channel min ê Kurdî. Ev rikê em dê behsê babetekî kên ku gelek ji min dê ser pavim û her wexta gelek şinguya pisyar kirî gelek ji min ku ez ser pavim. Gelekê heyên wekî dibînin her vê orîşê dihesiyên bes zîbdî ser naavin. Belkî bi hûn dizavrêtin ku gelekê tên bêjin şerm e mirov serê babetî biavîtin yan jî bînin tiştekî bi zehmet mirov ser biavîtin bes bi dîtina min ev babete gelekî girîng e. Babetê me jî ew e ka çawa mirov dişit havînê kêmtir xwe hidet û pitir bêhnê xweş ji mirovî bihên. Min di ser babetî pavim çunku rastî ev e êk şo arîşaya ku rojane meselen ez bi xwe ya dibînim. Gelek bo min nexweş e ku ez mirovekê gelekê bi rêk û pêk bînim wê kiçeka geleka can û bi rêkê pêk mikyacekê can pirçeka can bes ku tu demê nêzîkî mirovî dibî bêhneka nexweş jê têt yan jî wekî em dibêjin bêhna xwe hê jê têt rastî mirov ji hezarê êkser tête sifrê. Cenokem di behsî hindê keyn ka egerê di wê bêhnê çi ne û ka di mirov çawa şêtin kêmtir taybet werzê havînê xwe detin û ka ew çi tişt mirov dê şêt ketin ku 24 saeta bêhna xweş mirovî bêtin û mirov paqijtir wekî dibêjin wa cihan ragirîtin ev ê ku gelek xwe hêtin. Xwedan wekî me gotî tiştekî gelekî normal e û di nature me mirova de ye heyî. Hindekê heyên taybet xwe hidden ev ê ku nêzîkî 4 salî lê tên yan jî jinê dûkiyan yan jî ev kesê ku 45 saliyê dibûrin yan jî dikevine emrê mezin de. Heyên jî ew cûrê mirova ev ê ku naturally gelek xwe hidden yan jî gelek sweating production we zêde ye. Gelek rêkê heyên nûke ku em şên kêmtir xwe hivdeyn û her wasa bêhnê xweştir ji me bihên ne bes bihên bes her wasa ku em bê xwehdanê kêm keyn. Nûke em dibes hindek şo tişta keyn ku bîte eger ku mirov belkî gelek xwe hivdetin û ku ew xwe hejî derkevtin bêhna nexweşê bêtin û ku em dişên çikên heta ku ew bêhne xweştir li hê bêtin û her wasa em hygienically pitir bişên xwe ragirîn. Lê hevalan nûke em dibesî hinde tişta keyn ku wet ketin ku xwe kêmtir lê bêt bêhna nexweş kêmtir lê bêtin û her wasa mirov şet pitir bêhna xweş 24 saeta di rojê de ragirîtin. Tiştê serekî wê destpêkê ekîd şiştine. Em hemî zanîn ser şiştin ya baş e da ku wekî dibêjin bakteriyes bêhna nexweş û her wasa pîstê me ev wekî dibêjin ev hewayê pîs e bi rojane me dikevîtin jê vebîtin û careka dî re fresh bîtin. û bizanin jî ser şiştin taybet bi wan kesê nebit ku xwe hidin xwe hanî bên jê nayêtin. Tinê wê xwe hê bên jê têt eva ku gelek mîte mirovî be û mirov neşûtin. Ji ber nê jî geleka giring e heke tu ji wan mirova bî ku tu gelek xwe hidey normal e heta rojê du cara serê xwe bişû yan jî wan cihê ku tu xwe hidey bişûyî. Ji ber ku wekî me gotî xwe ha kevin bêhne det û xwe hanî zîbzî bêhnê nade. Tiştê duê ku et ketin ku xwe mirovî zêde bîtin zadê gelekê biharat e yan jî zadê gelekê dibêjin yê sîrê tîj ev ê hosa û her wasa her vexwarineka kofeîn tê de bî çi alkohol bîtin çi kafî bîtin çi ça bîtin ev e jî bine eger ku heke mirov xwe hidetin bêhna nexweş ji wê xwe hê bihêtin. Ji heke tu şo bî ku te ew erîşe hebîtin tu şê pitir meselen tu erdewamînê de bervan tişta rastî da ku ew wekî dibêjin problema te pişekî biçîktir lê bêtin û pitir tu bişê harî xwe bikê. Xwe ji van mirovan ev ê ku her di berê de yan ji hindî wan bîre her bêne xwe jê didin çend xwe bişon çendê û duranta bi kar bînin ekîd ew dibî te haletekî xas û biya bîtin tu biçenî doktorekî da ku serkê ka ew wekî dibêjin arîşe ji çi tiştî dihêtin. Nûke gelek medisînê tên gelek treatmentê tên ku tu şê bikey bi wan ev ê ku extremely sweating dikin yan jî ev ê ku zêdey mirovekî normal xwe hidin tu şê biçe nik doktorekî dê ew bêjine te ka tu dê şê çi medisîn bikarînî heta ku tu wekî bêjin ji wê arîşe xilas bî. Tiştekî dî heye ku gelek arîşe digel hey û nizanin ku ev êk ji egêra ye ku gelek xwe hidin yan jî bêhn ji xwe hewa têtin ku mirov serê xwe dişûtin taybet dê bêjin bo bin kevşa Gelek giring e ku tu dirist bişûyî. Çunku heger dirist neyê te şuştin û tu ji hemamê beye te careka dî deodorantê lê bidey û heger deodoranta kevin bin ve hêj te mabîtin wê haletî careka dî di bêhna nexweş têtin. Ji ber hindê jî ya giring e tu binkevşa xwe gelek baş çi bi lîfkekî çi bi scrubekê bişûyî û piştî hingê şinîka deodorante nî lê bide eve. Û her wasa bi wan ev ku divên rojhemiyê bêhna we xweş bîtin. Geleka giring e taybet spêdehiya ku serê xwe dişûy tu deodorantê bi rojê lê bideyî. Çimku heger tu bi şevê berî bin vî deodorantê lê bideyî wek bêjin leşê me mirova pitir sweat diketin ku em bi nivîn. Ji ber hindê jî ne gelek smart e ku mirov deodorantê bidanîtin berî mirov binvîtin. Eger tu spêdê bidanî û cilkê di gelekê teng mesela neke ber xwe wê haletî di bêna te pitir wekî dibêjin xweş mînîtin û pitir şet xwe ragirîtin bo roja hemiyê. Jî besî hin di tiştê dî yê serekî û gelek di giring ku vê em zira xwe tê de bikin heke me dibêtin bêhna me xweştir lê bêtin û em îsa ji kes nekêne bêhna xwe ew e ku mirov zî bi zî cilkê xwe biguherîtin. Gelekî te heyên meselê bînin bes me bike du cara serê xwe şiştî her bêhna xwe ji min tê. Mesela te du cara serê xwe şişt bî tu nefsî tîşortê kir bî tê ekîd ev tişekê normal e çunku ew bakteriyet mayne bi tîşortê te ve û çend tu deodorant tê bi kar bînî yan ne her ew bêhne tu ê careke dî gel xwe dî nebe. Ew ya êkê ya duê ku mirov gere cilkêt wekî bi naylon tê re neketê. Pitir wa cilka bikê ku tu bizanî dê hewa şêt wekî dibêjin tê re hêt û çîtin û her wisa cilkê gelekî teng ew jî bîte êk ji egera ku mirov zîtir xwe hidetin. Ji miharekê xwe ji bo tişta dî bike rojane da ku tu bişêy ji bêhna nexweşî û her wisa ji xwe hê jî dîr bî. Nûke jî em dibehsî hindek tîpa keyn ku mirov şêtin, biketin yan jî bi kar bînitin heta ku bêhna xweş Ji mirovî bihêtin yan jî pitir mirovê bihêne ragirîtin. Ya yekê ew e ku mirov şêtin deodorantê dîv pêtiviyê di xwe bikirîtin. Nûke hemî deodorant ne yekî yek in. Yê di heyn kuwet ketin ku xwe hê birastîntin, yê di heyn kuwet kin ku bes bihêne detin, yê hey kuwet ketin ku piçekê bakterya dikujîtin. Ji ber hindê jî eger te wekî bên arîşan te hebî tu şê biçiye Saydeliyekê û li wê pirsyar key ka tu pêtivî çi tişt yan jî arîşa te çi tişt e û ew dişin harî te kin ka tu ê şê kîş produktî kirîn. Tîpeka dî bi wan kesan e bit ku gele arîşa digel xwe danê hey baby powder e. Baby powder ekîd bes wayê te nebît ku bîbîk di malê de heyn. Bes heger te mişkîla xwe danê hebîtin tu çê bi xwe baby powderekê bikirî û roja carekê wê jî bi kar bînî ew tişte dibe ketin ku tu kêmtir xwe deyî û heger tu xwe deyî jî Bêhna nexweş ji te nayê. Ji xwe jî heke tu şo bî ku tu bêjî okê min ev keser xwe ciştî, deodorant çav kar ney û her bêhna nexweş min têtin, tu çê wî haletî laymekê qet key û wekî bin ava wê li bin kevşir xwe bidey teqrîben çarikekê pê ve pêlî û piştîngê bişû careke deodorant li dê ev tişta we diketin ku êkser bêhna nexweş biçîtin û pitir refreshing edî feeling bû te çêbîtin. Ekîd ji vê jî hemiyê giringtir ew e ku mî binkevşin mirove taybet nebîtin heta ku bêhna xweş ji mirovî bihêtin. Gele cara mî bîte eger ku bêhn du sê qatî wekî bêhna xweştir lê bêtin eger mirovî mî hebin û mirov wan mîya neraketin û bi dirustî hygienî wekî rotîna mirovî jî ne dirust bîtin ev tişte hemî pêk ve diketin ku Bêhna mirovî nexweş bû. Eger meselen tu şo bûyî ku tu bizanî tu gele xwe hildeyî û bo te tiştekê nexweş e meselen te dewameka heye yan çeke wisa tu dişê gele normal eger tu zelam bî meselen deodoranta te digel nekî nîsed miatar hêm gava sare da bin ku her demê ku tu îhsas dikê ku okê ez dê xwe hildem yan jî min xwe hadayî paqij key û deodoranta xwe bidanî yan jî eger tu kij bî tu dişê meselen destekê Deodorant wipes yan jî Kleenexê tar ev ê her yê têne koyne bû binkefşa çantê te de bûytin û her wisa deodorantekê digel te bîtin. Ev tiştê jî ekîd dê fayde te de bûytin û gelek baştir e ji ku tu rojê hemiyê şerm kê xwe nêzîkî xelkî kê çimkî tu îhsas dikî bêhna nexweşiya ji te têtin. Giştî pêdî bû ekîd bû afireta û her wisa bû zalaman jî ew e Ku mirov bizanîtin pîstê hişik wediketin ku bêhn xwe pê ve negirîtin. Bi cihekê mesela tu şo biko tu rihê li xwe bikê jî û tu îhsas kî ku bêhn bi te ve nema an jî bi te bêhna xwe hêj te tê nişwê, bizane ku gere cire eger ew e pîst yê hişk e. Eger pîstê mirov yê hişik bîtin bêhn xwe baş pê ve nagirîtin. Ji ber hindê jî moisturizing yan jî ku tu krêmekê bi kar bînî rojane bo pîstê xwe, û êk careke bêhn tê de bûytin dê ew bêhne gelek tir mîndin ji ku tu bi tenê rîhê li xwe bikey. Û heger te bêtin bêhna hêşta bi tir wekî bijîn ya xweş û ya gulava te hêşta bêtin tu çêyî pîsta xwe hemiyê moisturizing bikey û perfumê li wan cihêt ev id ku wekî bijîn pîst gelek panik û gelek germ li wêrê bikey wekî bin piştguhane hefkê evan ciha tu dizanî dê weketin ku bêhna perfuma te xwe gelek bigirîtin. Û her wesa ev tiştê dî me bin ke me behs kirîn bû mesela sweatinga adî ya bin kevşa û bêhnê tine xweş. Heger di van hevî tişta pêk ve bikê ez bawer dikem ev havîne dê bo te xweştir borîtin. Rastî havîna vê rê gelek ve germ e û heger mirov va tişta neketin mirov dê gelek îsacê xwe jî ket û belkî ew kesê mirov rojane bînî cî dê îsac ketin bêhna nexweş. Ji ber hindê jî ez hîvî dikem em vî babetî gelek girîng wergirîn. Û canî ne bi tenê ew e ku tu ji dîr vê can bî yanî tu bi ser vê can bî bes divêtin mirov wekî dî jî wekî bijin hygienic çavê xwe bide te xwe bi xwe bi xwe berî her kesekî û bêhna xweş ekîd çi cara kes ji mirovî nade de paş. Vê car va tîpan berçav wergirin û heger faydeyên ku dabû hîn like bikin vê vîdeoyê comment down below yan jî comment bikin binî ka merema te yan jî hizrê te çi ne ser vî babetî. Te cara mişkîle digel babeteke wisa hebûye yan ne an jî ka te çi tişt hene tu dikî ku tu zanî di fayde ne bo wan kesa ev ê di ku xwe hilden. Vê car binî binvîse di ev kesê di ku ser dikene vê vîdeoyê jî bi xwe faydekî bînin û belkî ez jî bişêm hêşta pê zanîna xwe dikem û keme vîdeoyeka dî da ku pitir kes bibînin. Û ez hîvî dikem ev havîne gelek xweşî biçî tene digel gele bêhne dixweş.